Nûrî Şêxo, Hevserokê Encûmena Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê li Helebê eşkere dike ku ev hefteyeke riya di navbera Helebê û Rojavayê Kurdistanê de girtiye û dî gehiştina Rojavayê Kurdistanê ji çar saetan bûye 10 saet. Gelek e. Nûrî Şêxo ji Rûdawê re got, riya Dêr Hafir jî bi temamî girtiye û hefteyeke otomobîl û kesek nikare di wê derê re biçe û bê. Çûn û hatina ji bo Rojavayê Kurdistanê gelekî zehmet bûye. Çekdaran rê girtine û nahêlin kesek derbas bibe. Şêxo komên çekdar tawanbar dike ku hewl didin aloziyan derxînin. Li gorî gotina wî hejmareke mezin ji çekdaran derdora taxên sivîl ên Kurdan girtine. Beşek ji wan ser bi Wezareta Bergiriya Sûriyê ve ne û beşek jî li dervayî hêzên wezaretê ne weke Emşat û Hemzat û hinek grûpên din. Vada tam ew rê hatiye girtin. Niha ji bo çûyîn û hatinê rêyê Cizîrê em bên rastî zehmetîk pir mezin ji bo civakê derxistiye. Em bibên ji vir te here Cizîrê çar saete di wê de tu yî Cizîrê ema niha tu heyt saeta heyanî 10 saeta darê. Em bên gel pir zehmetiyan dikişînê, em bên gel pir êş dikişînê. Ser wê esê jî em bên ev rêya hatiye girtin û ev jî li dijî ew îtîfaqê azarê û yekê Nîsanê ye. Ev îtîfaq resmî fermî binpê bûye. Derdor hemû em bên zanê hejmarek heye. Ev hejmara jî em bên hin ji Wezareta Dîfa e bergiriyê berevaniyê yanî ê ê Sûriyeyê û ê dudiyên jî em ên grûp in ê dervayî dervayî sîstemê pergala em ê berevaniyê ê ê Sûriyeyê em bên wek Emşat e wek Hemzat e û pir grûp wek wê em bên bêhtir em bên wan dixwest alozî zêde bê yan jî şerek derkeve. Hejmarek em bên 25 si nuqte leşkerî heye. Di van nuqtena de jî hejmarek yani em bên jûrî bîsta ra panza bîsta em ê zêdetir jî em belke hejmarê wê nikarin tehdîd bikin lê hejmarekî mezin heye. Ev jî jî ê parastinê ne. Ev çi bû yanî ev eynenê ew hemleyeke di êlî îlamî de dixwestin li ser erdê hîn zextikî zêde bikin em ên liv û tevgerê xwe çêkirin û nuqteyê xwe zêde kirin. Li Rojavayê Kurdistanê û li Bakurê Rojhilatê Sûriyê dibistanên Rêveberiya Xweser bi sirûda Ey Reqîb deriyên xwe vekirin û xwendinê dest pê kir. Dibistanên hikûmetê hatine girtin. Ji ber girtina dibistanên hikûmeta Sûriyê êdî yanî xwendekaran berê xwe dane dibistanên Rojavayê Kurdistanê û Rêveberiya Xweser. Ev yek jî bûye sedema wê yekê ku Desteya Perwerdeyê li Rojavayê Kurdistanê pêwîstiya wê bi hejmareke zêde ji mamosteyan hebe. Niha mamosteyên girêdayî hikûmeta Sûriyê li malê xwe rûniştine, bêkar mane. Li gorî amarên Rêveberiya Xweser 713554 xwendekar li 3647 dibistanan dixwînin, 35513 mamoste dersan didine wan. Danûstandinên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de yên di derbarê proseya perwerdeyê de heta niha bê encam mane. Li Rojavayê Kurdistanê û Bakur û Rojhilatê Sûriyê îsal tenê dibistanên ser bi Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser pêşwaziya xwendekaran dikin. Êdî tenê sirûda neteweyî Ey Reqîb her sibeh li dibistanên herêmê tê xwendin. Daxistina dibistanên ser bi hikûmeta Sûriyê hiştiye ku bi hezaran xwendekar berê xwe bidin dibistanên Rêveberiya Xweser. Ji lewre Desteya Perwerdeyê pêşbirkiyên wergirtina mamosteyan birêve dibe. Rastî ev fetreke baş e. Gelek dext çêbûye ser medresa we delîl ala zalîke gelek mamoste xwestine ji hemû îxtîsasata, ji hemû furûa, ji muwalîd ji 1980 heta 2050 xwestine. Ey ne zêdeyî emrê 45 sal e. Şehadê camî hemû meqbûl in. Asta kurdî bi ter hebê bi ter nebê meqbûl e. We delîl ala zalîke gelek musabeqe niha çêbûne. Û gelek sefehata jî dewa mamosta kirine ji hemû ixtisasata û ji hemû furûa. Ev delîl e ino gelek tilab tevlî medresê. Zimanê Kurdî bû. Lê mamosteyên ku ser bi Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Sûriyê ne, li malên xwe rûniştî mane û li bendî çareseriyekê ne ku ji nû ve dest bi kar bikin. Haliyen li malê xwe rûniştî ne, tişkîneh tune yê li cemê sibaha çû me çû medersakê xas şand dû me me çûn başerê xwe me hildane û taban tu zane em nikarin herin cem rêberiyê jî bi îtîbara mitabeyê dewletê tu qeraratê neh li cem me tune ne em bende qerarê ne ka wê çi bibe em nizanin. Li gorî amarên Desteya Perwerdeyê bi destpêka sala xwendinê ya nû re 713554 xwendekar li dibistanên rêveberiyê tomar kirîne. 3647 dibistan pêşwaziya xwendekaran dikin. 3513 mamoste li dibistanan kar dikin. Piştî ketina rejîma Esed, Wezareta Perwerdeyê ya Hikûmeta Sûriyê û Desteya Perwerdeyê ya Rêveberiya Xweser dest bi danûstandinan ji bo prosesa perwerdeyê kiribûn. Lê heta niha her du alî negihiştine rêkeftinê. Hisên Omer, Rûdaw.